Balafirên dewleta Tirk a dagirker îro şeş navendên xizmetê li bajarê Qamişlo bombebaran kir. Di encam de heft kes birîndar bûne. Balafirên bê mirov îroj di saetên sibehê de çapxaneya Sîmav a li rojavayê bajarê Qamişlo bombebaran kir. Her wiha du caran xeta trênê cihekî pîşesaziyê û du caran navendeke binesaziyê yên Qamişlo hatin bombebarankirin. Balafirên dewleta Tirk a dagirker kargeha êm ya li taxa Meyselûn a li bajarê Qamişlo jî bombebaran kir. Di bombebaranê de şewat derket. Her wiha kargeha dirûnkariyê ya li taxa Meyselûn a Qamişlo jî hate bombebarankirin. Di encama êrîşan de heft sivîl birîndar bûne û ji bo dermankirinê Ew veguhestine nexweşxaneyên Qamişlo. Ji bilî van êrîşan dewleta Tirk a dagirker Hola Kerem a Şahiyan li navçeya Amûdê du caran bombebaran kir û li aliyê din jî kargeha zeytûnan ya li heman navçeyê jî hate bombebarankirin.